Ji bo gotinê rast mirov tên kuştin û mirovî rast ji wê kuştinê natirse. Ew mirov her dem amade ye ku ji bo azadiya gelê xwe û rastiyê bi dilekî şahî û bê di dilî can bide. Loma mirovî rastdar bi wê behweriyê jiyan dike. Ji ber vê yekê eger tu jî yek ji wan mirovnan e, bi dengekî bilind ji bo azadiya gelê xwe deng ke. Û hetanî ku Efrîn azad nebe siknandin tune ye. Heta rojê hêro Efrîn zordariyê dibîne. Heta rojê hêro miletî Efrînê li yolî Firatê ne, li Hesekê ne, li Reqê ne, nikarin vegerin gundinê xwe. Ji ber vê yekê ji bo Efrînê karekî berfereh jê re amade bikin. Vê zordariyê li ser Efrînê rakin. Îcar mirovî rastdar bi dilekî şahî û bê didilî ji bo azadiya gelê xwe can dide û puşmam nabe.